rica ediyoruz. Serdozgeriya Amedê roja duşemê bi daxuyaniyek nivîskira gihand ku ji bo bûyera kuştina Tahîr Elçî ronî bikin bi 8 dozgeran lêkolînek berfireh dane destpêkirin. Lê ji ber rewşa awarte a Sûriyê nikarin herin ciyê bûyerê kişfê. Her wiha hat destnîşankirin ku şofêrê otomobîla ku êrîşkar tê da bûn hatiye desteserkirin. Lê hê jî her du êrîşkar ku polîsan kuştin û bazdan kuçeya ku Tahîr Elçî daxuyaniyê dida nehatine girtin. Kuştina wê di nav gel de bandorek pir mezin çêkir û bû ciyê xemgîniyê. Piştî ku bûyer hat bîstin, gelek siyasetvan û xelkên Amedê li ber nexweşxanê kom bûn. Em dev ji berê bernodî. Li ber xwîna şehîda sond. Em de ji vê dûzê bernodî. Rêwresma cenazê wî roja yekşemê bû. Bi dehan hezar kes li parka Koşyolê kom bûn û darbestê Elçî anîn li ber pêkerê mafê mirovan ji bo xatirxwestina dawî. Gelek kes di wê baweriyê dane ku Tahîr Elçî ji ber ku gotbû PKK nerexistineke terorîst e bûye armanca hedefan û ev gotin bûye fermana wî. Şehit kış eğmenin uçma hakkı kutar sert sakına haktıkı avcı dikuşu. و اوایش خود سویقست ویا بیلرک دولت کر جبو خاطره کد گوپک کنه تروریست انتقام bu انتقام کرن سویقست بیلرک açıklama nakın. Ma yeki dibe az kurdum ya seri vermiyor yani dokuzun. Yani gerek ki vani ne var. Yani hiçbir zaman gerek ki vani ne var ama kabul nakın. Çıka Türkiye kabul nakın. Yani dibe gerek kurtu ne? Hamam kurdum. Yani hatta mren yiyeceğim kurdum. بس ام خمگینم خاصی ام خمگینم جیم بخوف ام بترسی ولاتي ما ظالما داگر کرکری Di merasîmê de hevjîna Tahîr Elçî axaftina oxurkirinê kir. Wê ji bo Tahîr Elçî nameyek nivîsandibû û tê de got hevjînê wê ji aliyê pakrewanan û kesên bê serûberçûyî ê bê pêşwazî kirin. Xanma Türkan got medya hevjînê wê kiriye armanca hedefan. Hevserokê HDP Selahattin Demirtaşî di merasîmê de axivî û xemgîniya xwarî ziman. Wî got rêber û rewşenbîrê Kurdan hewl dan ku dewlet bibe dewleta hemî gelan. Lê ya ku Elçî kuşt ne dewlet bû bêdewletî bû. Piştî axaftinan mêtê Tahîr Elçî siyarê wesayîta cenazê kirin û bi beşdariya nêzî 50,000 kesî ber bi goristana Yenîköyê birin. Xecî Can Farxîn, Dengê Amerîka, Amed.